Firna Kobanê ye. Destpêkê şoreşê wexta ku dewlet 19 Tîrmehê me ji Kobanê derxist, em hat dest da ser firnê. Em komîteyek bûn, pênc kes bûn. Îdara Kobanê em pênc kes çêkirin komîte. Îdara Kobanê ve çavê hevala Hesen Koçer bû. Îdara Kobanê. Û pê wê re jî zotî hevala Sefqan bû. Em ê de ê komîte Mistefa Ebdî bû, Mistefayê Heşukurî bû, Salihî em dê Salih Mehmûd Salihî Cerran, ez bûm Usta Serdar bû. Me dest da ser ji bo ku bi xizmeta milet kin. Me her kesî karê xwe beş kir. Di wê esnê de di nêv hev de me biryar girt ku Mistefa Ebdî rêverberiya vê meclisê ye, Mistefa Ebdî. Me her kesî karê xwe kir. Mistefa Ebdî ew endamê PYD'ê ye niha li Kobanê. Li vir e, haliya li vir e. Di esna wê evê de ji me ji bo karin kar bikir, me çû aşek jî anî ji bo kalibin aş tune bû, rê li me qut kirin. Berî çetan, çetê DAIŞ, çetê Hir hebûn. Wana rê li me qut kirin û dewletê jî tişek neda me, wan jî gir ser milet qut kir. Me bi aşê gundan rêva bir heta me aşek li Kobanê aşek di dir rêxistinê anîn çêkirin. Me bi rêva bir heta gihîşte asta êrişkirina DAIŞ ser Kobanê. Di wê esnê dîsa hevalek li vir bû, nîvxwe hevalê Elî bû. Em wesandin got ji bo şer çêbû û kê haje milet hebin. Milet gî koçber bû hate kêlek sînor û ji bo şervanê me yanî bo nan. Roja em hatin me li vir careke din em hatin ser kar li vir me va firna car din bi rêva bir.